Kalê extiyar. Hebû tunebû sê birayên hev hebûn. Rojekî wan xwest herin welatekî dûr li kar bigerin. Çûn û çûn. Rojekî deştekê mezin derket pêşiya wan. Rastî cihekî avî û şînayî hatin. Li ser kaniyekî rûniştin ta ku piçekî bêhna xwe vedin û xwarin bixwin. Dema ku ew li ber avê rûniştin, kalekî hilhilî li ber wan derket û hat li cem wan rûnişt. Riyê kalo wekî riyê spî bû û gopalek di dest de bû. Kalo silav li her sê biran kir. Her sêyan jî bi hev re silava kalo wergirtin û fermo gotin. Birayê biçûk pariyek nan girt û da kalo. Kalo nan girt û xwar. Mêzekirin ku kalo dişibe mirovekî dinyadîtî û biaqil. Kalo ji birayê mezin pirsî, Li dinyayê daxwaza te ya herî mezin çi ye? Birayê mezin wiha bersiva kalo da, Ev refa çivîkan ku li wirê tu dibînî, her yek bibe mîhek û hemû mîh bibin yên min. Kalo got, Ê tu xweş dipeyivî. Heke daxwaza te bi cîh were, tu dê hinek şîr bidî kesên feqîr û xizan. Belê, ew çi bixwazin ez ê bidim wan. Kalo tep tep, tep û rep, gopalê xwe li erdê da û di cîh de hemû çivîk bûn mîh. Nav deşt hemû jî mîhan spî bû. Mirov digot qey berf bariye. Lawik rabû hemûn mihên xwe komî serif kirin, kalo û her du birayên din jî rabûn li rêya xwe dom kirin. Ew çûn û çûn, di dawiyê de daristanekî ji darên mazî derket pêş wan. Wê demê kalo ji birayê duyem pirsî, Tu di dinê de herî zêde çi dixwazî? Lawik got, Ez dixwazim ku ev darên maziyê hemû bibin darên zeytûnan û daristana zeytûnan jî ya min be. Kalo got, Ê te xweş got, heke daxwaza te bi cîh were tu dê hinek donê zeytûnê bidî feqîran. Lawik belê got. Kalo dest avêt gopalê xwe û li erdê da. Tep tep, tep û rep gopalê xwe dîsa li erdê xist û di cîh de hemû darên maziyê bûn darên zeytûnê. Lawik zeytûn berev kirin û kirin don û firotin. Pereyekî pir bi dest xist. Birayê biçûk û kalo bi tenê man. Her du rabûn ketin rê. Çûn û çûn. Di dawiyê dawiyê de hatin ber golekê biçûk. Her du li qerexa golê ku avek ji çiyava diherikî û dihat nava golê, li wir rûniştin da ku bîstekê bêhna xwe bidin. Kalo ji lawik pirsî, Belê, daxwazeke te jî heye gelo? Ê belê ez dixwazim ev ava ku ji vê kaniya jorîn ve diherike û tê bibe hingiv û çar mehan wiha ev hingiv wek avê biherike. Kalo got, Ê te xweş got, heke ku daxwaza te bi cîh were tu dê tu hingiv bidî feqîr û xizanan. Lawik got, Ê belê, li ser çavan. Rep rep, tep û rep, kalo gopalê xwe li erdê xist û di cîh de ava ku ji çiya ve diherikî bû hingiv û hat nava golê. Lawik dest bi firotina hingiv kir. Yên ku pereyên wan hebû ji wan pere digirt lê yên ku pereyên wan tune bû bê pere dida wan. Demekî dirêj derbas bû. Birayê biçûk xwest here serdana her du birayên xwe yên mezin ka ew çi dikin. Wî ji kesekî rica kir ku heta vegere ew li şûna wî li hingiv bimêzîne û hingiv bê pere bide kesên feqîr. Çû û çû. Dema nêzîk li baxçeyê zeytûnan kir, dît ku dar zeytûn nemane û ew wek berê bûne darmazî. Li rêya xwe dom kir û got, Ka ez herim ba birayê xwe yê mezin gelo rewşa wî û mihên wî çawa ye? Çû. Çi bibîne baş e. Dît ku mîh nemane û dîsa hemû bûne çivînkê reş û difirin. Wî hew dît ku kalo ji nişka ve di ber re derket. Kalo ber bi wî ve hat û jê re got, Niha tu baş dibînî ka rewş çi ye. Her du birayên te soz û peymanên xwe bi cîh neanîn. Wan çi xwest min daxwaza wan bi cîh anî, lê wan tiştek neda feqîr û xizanan. Te bi tenê soza xwe bi cîh anî. Bi gotina xwe re kalo ji navê winda bû.